Welatiyên Rojavayê Kurdistanê û komînên taxan bi însiyatîvekê dermanan li ser koçberan belav dikin. Piştî êrîşên çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê û şêniyên razayî an jî şaneyên razayî yên DAIŞ'ê pêleke koçberiyê a pir mezin rû da. Piraniya koçberan berê xwe dan kantona Cizîrê û di dibistanan de bi cih bûne. Welatiyên herêmê jî li gorî derfeta xwe hewl didin bi koçberan re bibin alîkar. Dema ku xeber hate ji me re ku hevalî me nezehene, me cih de em beziyan, em ketine tevgerê de, ez û hevalê xwe em ketine tevgerê de, em hatin me got cihê herî baş dibistane, me cih de dibistanê xwe vekirin, me cih de ji wan tiştê pêwîst me ji wan re minandin, em û ehlê harê taxa me bi sax bi şekil am em her yekî tiştekî ji cem xwe anîn, ê ku livîn anîn, ê ku cil anîn, ê ku hemû tiştî mazot li cem me hebû girîng bû, me cih de em Me dest bi xurfa ket, me me xurfa hemû paqij kirin û me raşt me qaedê dibistanê û me hezir kirin ji wan re. Di êvarê de xilale saetekî dibistan hemû cahiz bû, ji mefrûşata, ji cila milet teqsîr nekirin gelkî jî. Saziyê me jî teqsîr nekirin, cih de hatin ew jî ketin herekê de, tiştê pêwîst ji cih de me ji wan danîn, cih de çûn tanîn di wê şevê de. Em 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 wê şevê em nera em nerazahane, em man şiyar heta me ji wan em minan, me sobe cih de me ji wan pêxistin. Em em min me em minan jî. Heta niha jî di vê lehzê de jî em ser karê xwe ne. Çi pêwîst e ji wan re cih de em dikin. Doktor bin, em bi wan diştexilin, munazame bin, heyvan sor bê, têwa dibê, meşfa de û xwarin ji wan qut nabê. Ji Brîtanya hatim ez hatim demê vê vê demê vê hemleyê bibim ev hemla însanê ge minan bê rewşa va penabera çawa yê û gam çiqe karin alî wan nakin. Dextorî gelekî ji wan lazim e, bi hacetê dermanan e, derman tune yê. Bi hacetê dermanan, bi hacetê textoran, bi hacetê germbûnê ne. Dixwazin ki wek dibê em em moralê wa jî hildin û inşallah va yê vegerin malê xwe, vegerin xaka xwe û em jî wa wa qebûl dikin wek birayê xwe û xweyê xwe em wana çi qeşî karibin alî wa. Îro pêşxeriya me doktorê Qamişlo çend doktor me me li hevdû xwe kom kir ji bo me alîkariya xelkê xwe yî penaber kirin. Ev xwe ne penaber in, birayê min xwe birayê min e. Ev ev vê dibîstana pênca em dibînin. Em her roj çend dibîstanekê ê nexweş tê dibînin. Ev dibîstanekê dor 136 kesî tê de heye. Îro me 22 nexweş dîtin. Doh jî çend dibîstaneke dî û pêr jî her roj çend dibîstanekê em nexweşa dibînin. Piraniyê nexweşiya wan e kê nexweşiyê ê grîp in, ê nexweşiyê ê kulbûna sîngê ye bar çêdibîn. Hene nexweşiyê ê nexweşiyê dom ê ê domkî bar hene weke ê şekir, ê tansiyonê, ê dil ew nake ew derman ji wan lazim e. Ew derman ji wan lazim e tê derman her tim ji wan lazim e. Em hêvîdar in dixtorê hevalên me dijî kê alîkariya me bikin û ê dermanxana jî ji bo yê aliyê tunduristî jî kê ti kêmasî çênebe. Em gelekî spasiya kanala xwe dikin kanala Rojava TV jî.